چکدارên rêxistina Daeş li navçeya Babê ya girêdayî bajarê Helebê berdewamine di revandina welatiyên Kurd bi tometên cuda. Li gor çalakvanên navçeyê goçekdarên rêxistina Daeş 11 welatiyên din yên Kurd li gundê Tilbetal û Tolîb yên goneşteciyên wê Kurdin revandine. Wî çalakvanî eşkere kir got danê êvarî derbasî gundê Tilbetal bûne û neh welatiyên sivîl bê sedem revandine. هەروەها دووەڵاتی jî ji gundê Tolîb di nav wan de welatiyek temenne 73 salî jî heye û vêyekê metirsiyek xistiye nav xelkê gundên wê navçeyê êdî bi kom ji gund bar dikin. Di vê derbarê de Xwecehiya Encûmena Niştimaniya Kurd li bajarê Babê We'ezazê di daxuyaniyekê de ji bo re'ya giştî belav kir û kopiyek jê gihiştiye arkê. Têde hatiye goroj bi roj binpêkirinên li dijî Kurdên navçeya Babê We'ezazê zêdetir dibe. Bi taybet girtin û revandina ciwanan ji aliyê rêxistina Daeşê ve. Li gorî wê daxuyaniyê got tevî vêyekê jî rêxistina Daeş hemû kelûpel û malên wan jî desteser dikin û gefa kuştin û revandin li wan dixwin û kesên got dimînin jî elektrîk û avê li ser wan qut dike. هەروەها بەشێ وان یên nan û pêdiviyên din gelek kêm kirine, da ku neçar bibin koçber bibin. Li gor daxuyaniya Xwecehiya Anekesê ya Babê We'ezazê got çekdarên rêxistina Daeş 15 welatiyên Kurd yên gundê Silsane û 5 ji gundê Tilbetalê rojhilat da ku hijmara giştiya welatiyên Kurd yên got di heyama van her du heftiyên borî de bibe 100 welatî piraniya wan jî ji pîr û kalan e û heta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Daxuyaniyê herwiha amajebûyekê jî kir got ev yek hemû têkirin bêygo dezgeh yan partiyên siyasiyên Kurdî vêyekê berçav bigire ji ber ku tişta ku niha çê dibe ji bo valakirina navçeya Kurdan e dirêya koçberkirina wan. Xwecehiya Anekesê li Babê We'ezazê di dawiya daxuyaniya xwe de ev kiryarên terorîst yên rêxistina Daeş li dijî gelê her du navçeyan şermezar kirin û piştgiriya xwe jî ji xelkên wê navçeyê re piştrast kirin û bangê li emîndariya giştiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekesê herwiha hemû aliyên Kurdî û rêxistinên mafê mirovan kir got vêyekê berçav bigirin û destê alîkariyê jî ji wan re pêşkêş bikin.